Yani rasta teoriya siyasi dibêje nasyonalizm, yani netoperestî, birîtiya li zimanekî havpar, dîrokekî havpar, kultureki havpar, olên havpar. Wisa dibêje. Lê de esasê xwe de, de bingehê xwe de netoperestî tercîhekî siyasî, yani menfiat. Yani tu bixwazî, tu dikarî Kurd bî, tu bixwazî dikarî tiştekî dinê bî. Niha min li vîdyoya duh da Bazara vê Soranî jî behs kirt. Beriya 10 salan di gava ku min li vedrê dixwîn, gelek Okranî bûn hevalê min. Ew Okranî ne Okraniyên Rûz bûn, Okraniyên Rûz ziman, Okraniyên dinê bûn, Okraniyên Okranî. Mesela gelek caran digotin em Rûs im. Bi qasî ku hevaltiya Rûsan dikirin, hevaltiya Okraniyan nedikirin. Lê niha jinûşkî ve, yani beriya şerê Okraniyayê, ji 2008 ve mirov lê dinere tiştekî wisa hêdî hêdî hebû di nava elîtî xwastin hemî Okraniya jinûşkê ve bikin Okranî û bikin dijminê Rûsan ku dînê wan yek zimanê wan pir nêzî hev duye dîroka wan bi hev re ye her tiştê wan yek yani tercîhekî siyasî ye menfiata menfiata te xwast ewa ya dinê jî netewperestî çewa Cibê ku tercihekî siyasi menfiata, menfiata yi bixwaze be Türkiye ra ittifak dike, menfiata yi bixwaze be Kurdan ra ittifak dike. Neha gerek mirov, netewperestî û pedeke devê çerçeve de bikare be, analiz bike û şirove bike. Ew çerçeve çerçeveyekî zanist ya. Çerçevendine, yo ma hûn jî ne Kurdin, yo ma namûsa wanî ne, şerefa wanî ne, gayyeta wanî ne. Yani tiştê nûsan nabin barast. Naha petrolê xwe difiroşe Tirkiyeyê. Alîkariya eskerî li Tirkiyeyê tê. Alîkariya diplomasî û siyasî li Tirkiyeyê tê. Tirkiye wan nas dike. Aboriya wî li Tirkiyeyê tê. Her tiştê wî li Tirkiyeyê tê. Bêguman siyasetekî wisa dike. Ew nayê ez nabêjim em wê siyasetê raz dibînin, em wê qebûl dikin. Ez wî nabêjim. Ez dibêjim netewperestî wisa ye. Gava ku netewperestî wisa ye, tu jî li ser bingeha netewperestiyên nekarî li dijî pedekê, yan jî li dijî siyaseta xirab ya pedekê têkoşînê bikeyî. Gerek siyasetekî tê cudatir hebe. Ez wî dibêjim. Siyasetek ku netewperestiyê derbas bike. Niha mînak bêjim, çend Kurdên Bakur li dijî referandomê ku referandom bi pîlana Tirkiye re çêbû, her kes zanî bi pîlana Erdogan re çêbû, çend Kurdê Bakur li dijî derketin. Kim?